Belê temaşevan nêca em vê mijarê dewam dikin. Jixwe niha em dizanin ku di navbera Rêveberiya Xweser ango Bakur û Rojhilatî Sûriyê û desthilata Şamê de danûstandin têne kirin. Çi ji bo Helebê be, vaye me behsa kampa Holê kir û çi jî ji bo meseleyên siyasî bin û çi jî ji bo doza Kurdan be. Yanî gelek mijar vê gavê bi desthilata Şamê re tên gotûbêjkirin. Bedran Çiya Kurd, şêwirmendê Rêveberiya Xweser got ku di van danûstandinên bi Şamê re em qet ji daxwaza nenavendiyê nayên xwarê. Yanî divê nanavendî pêk were. Her wekî Bedran Çiya Kurd piştrast dike ku Sûriya nenavendî, pirreng û demokratîk çareseriya herî guncaw ji bo hemû pirsgirêkan e. Çiya Kurd ji AFP'ê re got ku dê ev yek ji mijarên sereke yên danûstandinan bin û qet jê nayên xwarê. Her wekî diyar dike ku hişmendiya navendî bêyî ku beşdariya aliyên din qebûl bike, danûstandinan zehmet dike û dihêle ku dereng bimeşin. Piştî peymana dehê Adarê ya di navbera Qesedê û Şamê de vêga komîte hatine avakirin da ku bendên peymanê cîbicî bikin. Her wekî di 26 ê Nîsanê de hêzên Kurd li hev kir ku dê komîteyekê ava bikin da ku pirsgirêka Kurd li Şamê gotûbêj bikin.